سیناتورێکی ئەمریکی داخوازژێ ترامپ کرد کو عێریشەکە بەهێز لەسەر ڕژێما سووریە ئەنجام بدە. دێ تویتێکیدا لەسەر ئۆپەلا خۆیە تویتەر لێندسی غراهام سیناتۆرێ ئەمریکی داخوازژێ سەرۆکی ویلاتên یەکگرتیên ئەمریکا دۆناڵد ترامپ کرد کو عێریشان لە دژی ڕژێما سووریە ئەنجام بدە. پشتی کو وەزارەتا دەرڤەیە وڵاتê wî بەکارانîna çekên kîmyawî ji aliyê rejêma Sûriyê ve lê dijî welatiyên sivîl li Sûriyê eşkere kirî. Di twîta xwe de Graham got ku dem hatiye ku cîhan lê ser binpêkirînên ku ji aliyê rejêma Sûriyê ve têne encamdan raweste. Naborî serbar kir ku ew ê daxwazî ji serokê Trump kiriye ku hizra êrîşeka bihêz lê dijî rejêma Esed encam bide. Her wiha got ku ew ê dosyayê bi biryar pêşkêşî Encûmena Pîran ya Emerîkî bike û têde wê behsa rejêma Sûriyê wekû tawanbarên şer wesif bike. Her wiha Sînatorê Emerîkî pêşbînî kir ku wê piştgirî ji aliyê her du partiyan ve ji biryara wî ve were kirin. Di heftiya borî de Wezîrê Derve Emerîka Mike Pompeo ragihand bû ku Wîlayetên Yekgirtiyên Emerîka dosyeya bikaranîna çekên kîmyawî li Sûriyê ji aliyê rejêma Sûriyê ve tekez dike.